الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Em pê xweşhalî nevrike em peyve hindek axaftin û peyvê dî bo êk û du bêjîn mumkin e axaftinê tenê faydeyê li me bikin berî hewe. Çunkî mirov nizanîtin kanê kîş axaftine ya ku dê dê mesarê mirovî guherîtin. Kîş axaftine ya ku dê berê mirovî dide biheştê. Zubeydê Kufî gotî min kelîmey gulê bû bû sîh sala fayde li min dikir ew ê kelîme henê. Tu nizanî ji kîş vîdyoyê, ji kîş meqte'ê, kîş mihazirê kelîmekê dê gulê bî mumkin e jiyana te hemiyê bigorîtin. Lewma ev rike jî wek bîrînanek ez hez kem bêjime te her gaveka tu maye bi tenê. Tu maye bi tenê û kesekê li dewr û berê te nebî. Tu zanî tu çi hizir bike. Hizir bike di vê lehza he de Xwedê Teala xelk hemiyê ji te dîr kirî û tu jî yê ji wan dîr kirî. Da tu ew bi tenê bimînin. Tu yê ji xelkekî dîr kirî, xelkê ji te dîr kirî da tu xweştiviyê xwe bi tenê bimînin ku Rebbil Alemîn e Subhane we Teala. Eger tu vê hizra henê bikey wextê mirov gel xweştiviyekê xwe dimîn te bi tenê çi diketin? Wan tişta dibêjî te niyet ku xweştiviyê mirovî hez jê diketin. Yê ku xweştiviyê mirovî keyf pê tê. Lewma vê mana bi tenê hişyar bî, bi gunehê veneborînî. Xwedê tu yê hêla bi tenê berê wî yê te, tu nerabe bê emriya wî bike. Bilekes taetê Xwedê bike, digel Xwedê bax ve tu yê digel wî ewî ageh ji te heye, daxwaziyê di xwe jê bike, bi îznîllah tu di vî haletê heda dê hest bi aramî û rehetiyeke geleka mezin kî. Temamî serxwebûna Seydoy her ev henê armanca mezin e. Wekî Rebbil Alemîn Ezze we Cel kerem kir dibêjtin we ma xeleqtul cinne wel înse îlla liyebudun. Rebbil Alemîn Ezze we Cel kerem kir dibêjtin min ne çêkirine min ne xulqiyet kirine hindî ku ecne û mirov in îlla bi wê çendî nebîtin ku îbadetê Xwedê Teala bikin. Lewa her gaveka te ev armanca henê dana ber singê xwe û te dest pê kir û te îbadet kir. Wellahî ew xemê li devte dê çin, ew qeleqa di dilê te de dê çîtin, ew diltengiya li devte dê çîtin. Lewa tu dê bînî ew kesê ku hemî gava eyşê wa yê nexweş, dilê wa yê nexweş, hemî gava di nav kul û xema de cîn, tu dê bînî rêjeka mezin ji wextê xwe bi guneho vediborînin. Xaseten wekî Seydoyê behs kirî wextê ku dimîne bi tenê. Lewa tu dest pê bike ji nefsa xwe û tu bêje ji ev rokê wê ve ez ê rêka Xwedê Teala girim. Û ya min pê çi dibî dê bo Xwedê Teala îbadetê kem. Lewa tu guneha bihêle û tu wê feraxa henê di xêrê de serf ke û tu xêrê tê de bike, biîznîllah dê te xweştirîn jiyan hebîtin û roja qiyametê jî dê ji kesê serkeftî bî. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.